Tevî ragihandina fermî bi jinavbirina rêxistina Daişê ya terorîst ya ku hemû bin pêkirinên hovane û dûr ji mirovayî, ji kuştin, serjêkirin û desteserkirinê di derheqê welatiyan da li Sûrî û Iraqê encam dan û bi hezaran xelk kirin qurbanî û malê xelkê bi ser wan da wêran kirin, lê hîjî şaneyên veşartî û metirsiya wê rêxistinê li ser erdê heye, ji ber ku hizir û ramana wê di nava mêjiyê kesên bi serva hatiye çandin û bi asanî nayê jinavbirin ew jî li gorî ku aliyên navdewletî dibêjin. Rojnamaya Washington Post ya Amerîkî belav kiriye ku grûpeke jinan ya ser bi rêxistina Daişê ve li kampa Holê metirsiyê di nava sivîlên kampê de belav dike û hewla sepandina fikir û ramana ku Daişê li ser sivîlên li jêr kontrola xwe da feriz dikir dide. Rojnamayê eşkere kir ku ew grûpa ku ji jinan pêk tê, gefa kuştinê diriya kêran ra li sivîlên kampê dixwe. Her wiha sivîlên kampê dide berkeviran. Serbarî ku konên sivîlan dişewitînin, ji ber ku di nêrîna wan de ew sivîl ne musliman in û divê pabendî bi biryarên rêxistina Daişê bikin. Rojnamaya navbûrî balkişande ser wê yekê û got ku bi hezaran grûpên bi ser rêxistina Daişê ve li kampa Holê hene, ji ber ku piştî rêzgarkirina Baxûz ji Daişê, jin û zarokên Baxûz ji bo kampa Holê hatin veguhestin û li wê derê bicih bûn. Ji aliyê xwe ve berpirsekî ji nava kampa Holê dazanîn ku ew kamp bûye Baxûz e, ji ber ku sivîl û bi taybetî jin ji ber gefên alîgirên rêxistina Daişê yên di nava kampê de neçar dibin ku biryarên Daişê cibcî bikin ta ku jiyana xwe biparêzin. Li gor ku berpirs û çavdêrên siyasî dibînin ku ji navbirina leşkerî ya rêxistina Daişê nayê wê wateyê ku êdî Daeş bi temamî ji nava xaqa Sûriyê hatiye jinavbirin. Metirsiya vegera wê rêxistinê heye, ji ber ku bi hezaran alîgir û şaneyên veşartî yên ser bi Daişê ve li deverên Sûriyê hene. Her wiha bi hezaran ji wan terorîstan di proseyên lêbûrinê de ji aliyê PYD ve serbest hatin berdan.